Radyoya hindik lê rindik. Heyla dayê ji vê çaya bê şekira ne'nayê erê xwezka dîsa zar ba ma swarê hespê dar ba ma nav kolana bi xar ba ma spê heya êvar ba ma zar ba ma xwezka dîsa zar ba ma swarê hespê dar ba ma nav kolana bi xar ba ma spê heya êvar ba ma xwezka dîsa zar ba ma zar ba ma zar ba ma. Belê temaşevanên hêja behsê zarokatiyê ez ketim dewrana bîra dewrana zarokatiyê. Roj baş berî her tiştê. Silam aleykum merheba çi hal e hal halê nêriyê kalê ser kendal e an jî xweş hal e. Hêvîdarim halê ve xweş be. Behsê xweşhaliyê dewrana zarokatiyê ew kesên ku jiyanekî bi xweşî bi başî derbas kiribin yanî xweşî ne zengînî û dewlemend û bi sinûr ne serbest bin rehet bin bi kalik dapîr bi çîroka mezin bûne rehet mezin bûne keyfxweşî mezin bûne zarokatî kirine behsê vê ez ê bikim tesîr û bandora vê yekê ku Mero wextê zarok e û nûciwan e, heke jiyanekî rehet û xweş derbas kiribe, dilxweşî, bi bextewerî mezinatiyê yê bi kêrî vê ya vî vere. Çi dikem ne bi hev re ne, hûn li malin em li vir ne, em rûniştine hewnkî ser pêyan e, li her ciyan e, çol û çiyan e. Çar beşê Kurdistanê û tevahiya cihanê renge niho gudariya me bikin. Gudariya radyoya carniha ne hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik bikin. Mijar çi ye? Min got mijar behsê dewrana zarokatiyê ye. Gelo ew kesên ku zarokatiyekî xweş hebin di warê psîkologî, di warê fîzyolojî gele gele qazanc û berê xwe hene. Yên ku zarokatiyekî xweş derbas nekiribin mimkin e wextê ku mezin dibin bîranînên tel li beramberî hinek girê û astenga muşkila problema bêçareserî bin. Bêtehemul bin, bi kurt û kurmancî hebûna zaroketiyekî xweş dewrana zarokatiyê tesîrekî yekcar heye di dewrana mezinatiyê de. Yanî wekû vê hêndê ye ku em ên ku heftê rojekê du roja sê roja sporê nakin ya rojê Saetekê sporê nakin, dema mezin bin heşt saeta lê pê dermana bikevin. Hay vê eczexanê, vê dermanxanê, vê dermanê ev çi ye? Ez dixwazim vê bêjim yanî zarokatiya ku mirov bi xweşî derbas kiribe, bi şahî derbas kiribe, zarokatiya xwe dîtibe rehet, çiqas bandorekî giring heye dewrana ku mirov mezin dibe. Hindek xêrî bêrê wê hene ez ê ji we re bêjim. Dema mirov dikeve bîranîna ya bîra bîranînên xweşê zarokatiyê cem xwe tu dibîne hiş û di zêhnê mirov dest got dibêjî xiyalê nexweş tişt berdide. Mirov di warê psîkologî rehet dibe. Di warê deronî keyfxweş dibe. Tiştek xweş dewrana çûye ser avê naçem û rûbara gişin tu ketiye melevaniyê yan berxekek te hebûye nizanim pisîkek te hebûye dîkek te hebûye ya bi çûye mala kalkê xwe mala dapîrka xwe ji te re çîrok gotine. Ya gul û beybûn û xweşî û bên û rêbêz û gelek tiştê zarokatiyê te dîtine. Wextê ku tu tînî bîra xwe serê te rehet dibe. Di warê psîkologî de zanke yanî zanke zanke tu keyfxweş î, bextewer î, rehet î. Gorekî duwayîn lêkolînên ku çêkirine li dinyayê di warê zanistî de Ew kesên ku zarokatiyekî xweş derbas kiribin ya jî zarokatî kiribin. Min got yanî di her warê de di warê tenduristî bi taybet psîkologî û fîzyolojî her duka de serketî ne, rehet in, halê wan xweş dibe. Her wisa tiştê ku heyî tenahî û emniyet, îzzet-i nefs, bawerî bi xwe bûn, tolerans û bênfirehî bi mirov re çêdibe. Ji bo ku ew girê û asteng, ew nexweşî, arîşeyên ku dewrana zarokatî serhilnade li hemberî mirov, kêşê bo mirov dirust nake. Yan evên ku zarokatiyekî mesela nexweş dîtine, bîranînê nexweş hene yan şer kirine, bi hev çûn dewrana nûciwanî, qebedayî, grûp çûne şer, nizanim vê kolanê çûne kolanek dî, dikişin dikişin û tiştî miştî wilo çêkirine. Gava ku mezin dibin hindekî rehet nînin, bi tolerans nînin, di warê fîzîk ne, di warê psîkolojî nikarin xwe kontrol bikin, stresa wan heye. Derhetî ji wan re çêdibe û nikarin çareseriyê bibînin. Helbet zanista psîkologî ewqas pêş de çûye ku mirov çiqas zarokatiyekî nexweşî derbas kiribe lê ku mezin bû dikare gorekî zanista derûnnasî biçe dem psîkoloja Biçe cem van ku rê çareseriyê hene tedî gotin vilo bike, wilo ji bîra bike. Gerek mirov hingî biçe cem însanê ku hostane, pispor in ve ku gotê ekspêrtê vê meselê ne. Yanî çi tişt nîne ku nehê çarekirin lê rêyekî dûr û dirêj e, hind hasan nîne. Dîsa bêjim kurt û kurmancî Hebûna zarokatiyekî xweş, dilşa ku zarokatî mirov kiribe, ku bi rehetî serbest bûye, ku xweş jiyaye di warê derûnnasî zarokatî kiribe, wextê ku mezin be ew garantiyeke bo leşsaxî, tenduristî di warê psîkologî û di warê laş û beden û fîzîkî. Ew tiştê min ji vera gotin min vehûnandiye ez ê ji vera bixwînim lê qumek ji çaya pûng û ne'naya bê şeker were her. Wey hewar qirka min dama. Oy ça çû ciyê biborînin çû ciyê nefeskêşanê. Mijara me bîranînên zarokatiyê bi xwe tînin. Bîranînên xweş û şa çiqas dide me mifa. Dema mezin kalbûnê bi kêrî me tê hebûnê. Viya xêr û bêr pir in, ez ê rêz kem li vir in. Xwezî dîsa zar ba ma, nav kolana bi xar ba ma, siwarê hespê dar ba ma, Sibê heya êvar ba ma. Ew min destpêkê jî got ew e tabî min de kesa ew çarîne ew şer e ew tişte vehûnandine tiştekî min jî hebû dewrana zarokatiyê min vehûnandiye beşek wan ev hebû ku min ji we re xwend. Gava mirov dikev bîra zarokatiyê dûr e ku dibêjin zêhn û hûş tê sekinandin feramoş. Hundir derûn dibe qenc, psîkolojiye qezenc, optîmîsm û xweşbînî hêz digire ser dertînî. Dibe hêza piştîvan ji bo pêşeroja van. Yên zarokatiyek xweş nebin, girê û taltî tê de bin, gava ku dibin mezin pey his û hes dibezin. Da ku vê valatiyê bi avek din bi dest bixiyê. Gorek pir lêkolîna, ev encam lêgirtîna zarokatiya xweş û şa tenduristiyê dide ma. Fîzîk tew psîkolojî geş dibe bi xweşî dijî. Asayiş tenahiyê, izzet bawerî bi xweheyiyê hemiya bi diyarî tîne. Li jiyanê xweş direşîne. Strês, tirs û dilravkiyê li ortê nahêl radikê. Yê di nav kûçe û kolana bi hevçon mezin bûne. Yê di nav kûçe kolana bi hevçonê mezin bûne, li devrana nûciwanî bi kelagayî mezin bûne. Kelagatî yanî qebedayî. Kelagatî ba me dibêjin. Li dewrana nûciwanî bi kelagatî mezin bûne ku mezin bûn evane ser di nav bela de ne. Yên ku wisa nînin ji van tişta dûrketînin, zarokatî bi xweşî derbas kirin mezin bûn bi naz li hember girê û astenga bê dilxwaz li şer û cenga bên firene serkeftî li hember girêyên derkeftî li deriyê nû digerin çareseriyê van pir in bi aqlê selîm wek mezin li pey tiştê qezenc dibezin bi kurtî bêjim kurmancî vêya zaf bi qazancî te zarokatiyek xweş hebe xweşbextî vê li cem te be. Belê radyogudarên radyoya carnaha nek hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik mijara me min got yanî xwezka dîsa zar ba ma siwarê hespê dar ba ma na kolana bi xar ba ma sibê heya êvar ba ma. Bîranînên xweşê dewrana zarokatî dibin baisê vê hindê ku serê mirov rehet be, balansa psîkolojî çêbe, strês nemîne, optîmîsm û xweşbînî di janê de çêbe û gelek gelek erêniyên din di vê meselê de hene û yên ku zarokatiyekî baş nejiyabin, rehet nejiyabin, vane girê û asteng û problem ji wan re çêdibin lê min got zanista psîkolojiyê ewqas pêşketiye derûnnasî ku mirov diçe cem însanê şareza û hosta daviya daviyê de mirov çêdibe yanî zanistê ilmê rê jê re vekirine. Mala ve ava ku ve gudariya min kir. Radyoya hindik lê rindik.